Dîmanoxim îcê. Hareketimizle bu büyük zulüm düzenini ve özellikle bağlı olduğunu söylediği baskı uygarlığının ilkeleriyle nasıl çeliştiğini ortaya koymak. Rêber Apo derbasî Rûsyayê dibe. Li Parlamentoya Rûsyayê vê qebûl nekir. 12 Mijdara 1998an Rêber Apo berê xwe dide Romayê. Ji ber zextên dewletên komploger 16 Çile 1998an cardin derbasî Rûsyayê bû. 29 Çile 1999an Rêber Apo bi balafirek taybet cardin hat Yewnanistanê. Di eynî balafirê de fermandarekî Yewnanistanê jî hebû. Bo doza Kurd derbasî qada navnetewî nebe, israra Tirkiye ew bû ku Rêber Apo li Ewropayê nemîne. Biryar ew e ku demek li Kenya be û piştre derbasî welatekî sêyemîn bibe. Dema li Konsolosxaneya Yewnanistanê ya bajarê Nairobi ya Kenyayê eynî demê de li Enqerê hevdîtin hebûn. Îstîxbaratên Amerîka û Tirkiyê ketibûn nava hewldanan, di encamê de starta komployê hat dayîn. Îxanet! Bêmre îxanet! Komplokî navnetewî ye. Te got komplê navnetewî hemû dewletên êgo dagirker, dewletên êgo kapitalîst li hevdu rûniştin û pîlanek li ser Serok Apo dan meşandin. Ji ber vê komploya dan meşandin dixwestin di şexsê Rêber Apo de hereketên Kurdî tasfiye bikin, di îbadekirina gelan bînin werin. Ji ber vê li ser fikir û ramanê Rêber Apo li ser vê dewletê kapitalîst, vê dewletnê komploger di xeter li ser xwe dîtin. Çima ecebê di 99 de vê komploya dan meşandin?